Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hamd ji Rabbê alemê re bin. Salat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mustafa bin û salat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa hesûdiyê û zanna xirab û kînê bikin. Xuda Eze we Celle di Qur'ana Kerîm de di sûretê Hucurat de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm Ya eyyuhellezîne âmenûctenibû kesîran minezzanni inne ba'dezzanni ismun ve lâ tecessesû Sadakallâhu'l azîm. Xuda Eze we Celle dibê gelî însanê ku we îman aniya. Gelekî hifza xwe ji zanna xirab bikin. Çunku zanna xirab guneh a. Û teftêşa eybê hevdû jî nekin. Yanî ne li pey hevdû bin bê ka win eybeke birayê xwe yê misilman bibînin ji bona ku wî bihetikênin, ne û wilo nekin. Di vê ayeta Quranê de Xwedê Teala hem got zana xirab nekin û hem jî got teftêşa eybê hevdû jî nekin. Yanî Xuda Eze we Celle men'a ma ji du tişta kir. Yanî got teftêşa eybê hev nekin û got zana xirab jî ji hevdû nekin. Ka hedîsa Pêxember aleyhî selatu we selam di derheqê zanna xirab de û di derheqê teftêşa eyba de ew çi dibêje? Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatu we selam wiha gotiye, Îyyâkum wezzanne fe innezzanne ekzebul hedîsî. Pêxemberê Xuda gotiye hifza xwe ji zannê bikin, ji zanna xirab bikin. Gotiye emanet zanna xirab ji hevdu nekin. Çunku zanna xirab eynî weke vira, weke derewa guneha. Yanî bê çawa miho vira bikê guneha, eynî wilo wextê ku miho zanna xirab jî bikê ew jî guneha. Û wela tehessesû wela tecessesû. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye teftêşa eybê hevdû jî nekin. Divê hem di ayeta Quranê de hem jî di hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam de yanî mene hatiye kirin ji zanna xirab û gomho teftêşa eybê hevdû bike mene jê hatiye kirin. Yanî hem bi ayeta Quranê û hem jî bi hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam men'a ji zanna xirab û men'a ji teftêşa gomho eybê hevdû bike mene jê hatiye kirin. Dîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Wela tenafesû wela tehasedû, gotiya hesûdiyê jî ji hevdû nekin. Hesûdî çi ye gelî misilmana? Xuda Eze we Celle ni'metek dabê birakî tê misilman û tu jê biqeherê, tu bixwazê ku ew ni'met ji ser wî misilmanî rabê, ew jê re tê gotin hesûdî. Pêxember aleyhî selatu we selam gotiya, Hesûdiyê jî ji hevdû nekin. Dîsa Pêxember aleyhî selatu we selam gotiya, Wela tebaxedû Gotiye ji hevdu neqeherin, ne kîndar bin, bila kîna misilmana dilê we de nebê. Yanî tiştê goyê bine sebebê go hûnê kînê ji hevdu bin, hûnê ji hevdu qeherin wan tişta nekin. Wela tedaberû pişta xwe jî nedine hevdu. Yanî wî emelê go em bêjin wextê we kir Winê ji hevdu qeherin û êdî winê pişta xwe bidine hevdu. Wî emelî jî nekin. Yanî ji hevdu neqeherin. Çunku însanê ku ji hevdu diqeherê, wextê leqayê hevdu hat, yek berê xwe didê vî alî, yek berê xwe didê vî alî, yanî pişta wa dikeve aliyê hevdu de, êdî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, dibê teftêşa eybê hevdu nekin, dibê zena xirab ji hevdu nebin, dibê hesûdiyê nekin, dibê ji hevdu neqeherin û pişta xwe nedine hev. Pêxember aleyhî selam dibêje, Ve kûnû îbadallahî îxwana, dibê bibin ebdê Xuda, bibine bira ji hevdu re. Yanî bê çawa wextê ku diya miho bavê miho yek bê, miho ji hevdu re dibê alîkar, miho qedr û qîmet didê hevdu, ji hevdu re dibê yardimcî, dibê win misilman jî wilo ji hevdu re bibine alîkar, bibine bira ji hevdu re. Gelî misilmana Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye emanet hefza xwe ji hesûdiyê bikin çunku hesûdî xêrê miho dixwê. Bê çawa agir dara dixwê eynî hesûdî jî xêrê miho wilo dixwê. Yanî însanekî ku hesûd bê xêrê wî însanî têne xilaskirin. Gelî misilmana di derheqê ku wextê miho ne kîndar bê û miho ne hesûd bê mukafatê wê çi ya? Hedîseke Pêxember aleyhî selatu weselam hatiye rîwayetkirin ji Enesê kurê Malik, dibê rojekê em li cem Pêxember aleyhî selatu weselam ema rûniştî bûn, Pêxember aleyhî selatu weselam wiha got, Got niha însanekî cennetî yê werê vir. Yanî însanekî ku ehlê cennetê ye yê niha werê cem ma. Dibê me meyzand sehabiyek hat, şekala wî di destê wî de bû û ji nûka destilmêj girtibû çunku av ji nav seqelê wî diket, dibê hate hindirû. Dibê roja dî jî yanî roja diduwa jî careke dî Pêxember aleyhîsselam got niha însanekî ehlê cennetê yê werê vir. Dibê me meyzan dîsa eynî şexs hat, eynî sehabî hat. Ew sehabiyê ku roja dî hatibû dîsî ew sehabî hat. Dibê roja siya dîsî em li cem Pêxember aleyhîsselam bûn, dibê dîsî Pêxember aleyhîsselam got niha Însanekî cennetî yê werê vir. Dibê me meyzand, wilo me li devê dêrî meyzand, dîqata me kete ber devê dêrî de, me meyzand eynî sehabî hate hindirû. Ji sehabiya Ebdullahê kurê Emr, sehabiyekî gênc bû, meraq kir ku ka ev sehabî yanî çi emel kiriya Heta ku bûa ehlê cennetê. Pêxember aleyhîsselam dibêje însanekî cennetî ya. Dibê xwe gihande wî sehabî jê re got ku mishada te hebê ez dixwazim bibime mêvanê te, wî sehabî jî got ser çava were bibe mêvanê min. Abdullahê kurê Emr meqseda wî yanî ka ji bo ku fêhm bike Ev sehabî çi emelî dike, çi îbadetî dike ku bûwe ehlê cennetê yanî dixwaze ku fêhm bike. Dibê wextê ku çû mala wî sê roja li mala wî ma, meyzand, emelê ku ev sehabî dike eynî weke emelê wî ye yanî ti emelê zêde nake normal emelê wî ye ku Xwedê Teala li ser ferz kirin wa tişta dike, normal sinetê xwe dike. Em bêjin mesela pênc weqît li mêjê xwe dike. Sinetê xwe şevê dike. Em bêjin selatû duhayê xwe dike. Yanî normal îbadetê ku ku sehabiya dikir wî jî dikir. Tiştekî zêde nedikir û û ji xwe re diraziha jî. Roja sisiya Abdullahê kurê Emr jê dipirsê, dibê meqsed ji bo ji bona ku ez hatim bûme mêvanê te meqseda min ev bû. Pêxember aleyhî selatu weselam sê roja li ser hev ku dîqat bikin însanekî cennetî yê werê vir her sê roja jî te hatî. Ê wextê ku tu hatî, min jî xwest ku ez werim bê ka tu çi emelê zêde dikê heta ku tu bûa ehlê cennetê. Ez dimeyzênim ti emelê te yî zêde nîne. Yanî normal bê ez çi emelî dikim tu jî wî emelî dikê. Ka êdî tiştine ku min nedîtin, ez pê nizanibim tu çi emelî dikê. Vî sehabî gote Abdullahê kurê Emr, Got weke te dîtî yanî normal emelê me ev a. Yanî ez ferzê xwe dikim û wek û ji xwe te dît. Yanî başqe ti emelê min î zêde nîne. Lê belê ev heye, kîna xelkê di dilê min de tune ye, ez ne kîndar im. Kîna ti misilmana di qelbê min de nîne. Ez kîna ti misilmanî nayêxime dilê xwe de. Ez ji ti misilmanî naqeherim. Û ez hesûdiyê ji ti misilmanî jî nakim. Yanî ez ne kîndar im jî û ne hesûd im jî. Abdullahê kurê Umer ji xwe Abdullahê kurê Emr got temam min fêhm kir. Yanî sebebê ku tu bûa ehlê cennetê demekî ji bona va herdu xesleta ye. Hem tu ne kîndar î û hem jî tu ne hesûd î. Êdî gelê misilmana wextê ku miho bixwazê miho bibê ehlê cennetê bila miho kîna misilmana neyxê dilê xwe de û bila miho hesûdiyê ji misilmana nebê. Û gerek miho ji bona ku herê cennetê miho teftêşa yanî bê mihoyê çi emelê qenc kê Yanî miho wê ji xwe re bielimê. Weka Abdullahê kurê Emr, çawa mesela got Pêxember aleyhîsselam got însanekî cennetiyê ê û ew sehabî hat, Abdullahê kurê Umer, Abdullahê kurê Emr û çû mala wî, bû mêvanî wî ji bona ku bielimê ka çi emelî dikê ji bona ku ew jî bibê ehlê cennetê. Gerek em misilman jî ji bona ku em herine cennetê Em xwe bielmîne dînê xwe, însanekî ku em zanibin îzaneya em herin li kêleka wî rûnin daqine em jê îstîfade bikin. Xuda Eze we Cella kînê ji dilê me derxê, Xuda Eze we Cella hesûdiyê ji dilê me derxê, yanî û Xuda Eze we Cella zanna xirab ji dilê me derxê, Xuda Eze we Cella me misilmana bigerênê bira ji hevdû ra û Xuda Eze we Cella zarokê me salih bikê, Xuda Eze we Cella zarokê me û pîrekê me bigerênê rohnayiya çavê me û ji însanê qenc ra me bigerênê pêşîvan. Û Xuda Eze we Cella me bigerênê ji wanê ku li mêj dikin û li ser limêja xwe dewam dikin, zuriyeta me jî bigerînê ji wanê ku li mêj dikin û li ser li mêja xwe dewam dikin û Xuda Eze we Celle duayê me qebûl bike. Xuda Eze we Celle me û dêwbavê me û temamê misilmana efû bike roja qiyametê. Xuda Eze we Celle sebrê bi ser me de bişênê lingê me qaim bike, li ser qewmê kafir alîkariya me bike. Xuda Eze we Celle Me misilman olarek bimirênê û me bigihênê însanê salih. Xuda Eze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me û di axretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bikê. Xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.